Belê careke din Parîs, careke din êrişên reşkujiyê û careke din bazarên qirêj. Belê doh pêşeng û ji pêşengên Tevgera Azadî û pêşengên jin Evîn Goyê û du welatparêzên Kurd li paytexta Fransa Parîsê hatin armanckirin û şehîdkirin li aliyeke din. Ev yek di demeke ku gelê Kurd xwe ji bo salvegera dehemîn a komkujiya li Parîsê de amade dikir, ev êriş pêk hat û vê êrişê gelê Kurd hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê, li Bakur û li derveyê welat daxistiya qadan. Armanca êrişê, piştperdeya êrişê û her wiha helwesta ku ji aliyê gelê Kurd û cîhanê ve derketiye, em ê di vê bernama xwe ya taybet ya ronahî de bi mêvanên xwe yên taybet re webînerên hêja re parve bikin û bi vî awayî bernameya me dest pê dike. Belê careke ne dema xweş be bînerên hêja duh di saetê nîro de bû li Parîsê êrişeke reşkujiyê li dijî pêşengên gelê Kurd pêk hatin ku di encamê de yek ji pêşenga gelê Kurd ya ku ev 34 salan xebateke bêhempa dide meşandin Evîn Goyî bû ku di encama vê êrişê de şehîd bû. Pişt perdeya vê êrişê armanc ji vê êrişê ku pêk hatiye çi em ê biriya mêvanên xwe yên taybet di vê bernameyê de bi We bînerên hêja re parve bikin. Ji bo vê yekê du mêvanên me yên hêja û taybet hene, Birêz Zubeyr Aydar, endamê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê, em dibêjin hûn bi xêr hatine bernameya me û her wiha Filîz Bodak Hevseroka Meclisa Gel a Wargahê Şehîd Rûstem Cûdî ya Mexmûrê, ew jî bi me re amade ye. Em dibêjin em ê di vê bername xwe ya taybet de Pirsên ku derketine helwestên gel û her wiha piştperdeya van êrişan bi riya mêvanên xwe bi webînerên hêja re parve bikin û em dibêjin mêvanên xwe careke din hûn bi xêr hatine bernameya me ya taybet. Em ê hewl bidin di deqeyên destpêkê an ku di nava 20 deqeyên destpêkê de bi birêz Zubeyr Aydar re dest pê bikin û ez hema birêz Aydar vê yekê ji we pirs bikim. Di demeke ku Kurdên gelê Kurd yê li derveyê welat û taybet yên li Fransayê xwe ji Salvegera dehemîn a êrişa komkujiya li Parîsê re amade dikir, ev êrişa ku pêk hatî mirov dikare bi çi awayî şîrove bike? Belê, niha pêşiya her tiştê heval Evîn Goyî û hevalên din yê ku vê êrişê de şehîd ketîn bi wê minasebetê Ji malbatên wan re û ji hemû gelê Kurdistanê re û xebatkarên şoreşê re û dostên me re sersaxiyê dixwazim û ji birîndara re şîfayê dixwazim. Niha tiştekî tişta çêbî berdewamiya ya 2013 ye. Deh sal pêş niha sê hevalên me li Parîsê Dîsa hatin şehîdkirin berdewamiya wê ye. Yanî dewleta Tirkiye eva demeke dirêj e. Sala yanî gor tespîtên me sala 2011 a pê ve yanî destpêka wê pê ve amadekarî li derve kirine li Ewropa tîmên Suîqestê pêk anîne û bi wa tîma dijê xebatkarên şoreşê û dijê welatparêza karên qirêj dikin û karên terorê dikin û gorî gorî me jî navenda wê jî li Fransa ye. Yanî yê ku vî îşî organîze dikin Fransa ne. Piştî ku li Fransa ew hevalê me şehîd ketîn yekî ku wê dosyayê dizanî yek jî ez im. Yanî heval Sakîna wa. Li ser wê dosyayê xebitî me. Li wê dosyayê de tenê Ömer Güney nîne. Kesê di jî hene. Û her wiha li wê dosyayê wextê tu lê binêrî li ew dosya Yanî li Enqerê yanî telefonê wî hene, çûwe hatiye Enqerê, ev he hemî hemî bi bi dosyayê de hene û û bi tenê jî nîne. Bi vî rengî plan li Enqerê hatiye çêkirin, li Parîsê hatiye organîzekirin lê kesê ku li Parîsê vî îşî organîze dikin Ewî tenê ew tilîkêş e, yê organîze dikin cuda jî hene lê dewleta Fransa lêpirsînekî wî rengî nekir. Nekir ku ew temamî derkevin. Belê, Yanî ji ber wî qasî ew ê ku li pişt perdê de hemî man. û ew karê xwe berdewam kirin. Piştî wê eynî organîzasyona yê ku li wê derê wê organîzê dikin xwestin Brukselê li himber me ez jî nav de xwestin li himber me jî suîqesta pêk bînin. Ew jî niha li dosya Brukselê de heye, li mehkemê de ye. Yanî eynî organîzasyona ku li Parîsê ye ji wê derê yan ji Fransa Mixabin vî warî de derbarê we de tedbîr nehatin girtin. Belê. Belê Dosya birêz 10 sala hêca. Belê birêz Saydar ji xwe we jî anîbû ziman di daxuyaniya giştî ya Konseya Rêveber a KCK'ê de we anîbû ziman ku ev plana êrîşa li Parîsê li Enqereyê hatiye kirin. Ez dixwazim vê yekê jî hema ji we pirs bikim ji xwe mêwirê li ser Helwesta ku ji aliyê hikûmeta Franseyê ve ango em bijîn ji bo çi illa ev êrîşane li Fransa pêk tên gelo Fransa di pişt perdeyê de ji bo van êrîşan zemînek daye avakirin lê ez beriya derbasî wê mijarê bibim ez dixwazim vê pirsê ji we bikim. Niha ji du heta niha gelek kes hewl didin bûyera ku niha li Parîsê pêk hatiye weke êrîşa nîjadperestekê bidin diyarkirin. Gelo hûn vê yekê çawa dibînin? Gelo ev êrîşeke nîjadperestiyê yan jî Êrîşekî dijê Kurda ye. Belê. Dijê Tevgera Azadiyê ye. Ew mirov bi zanîn hatiye çûye zane ew der komela Kurda ye. Zane ew restorant restoranta Kurda ye. Zane ew berber Kurd e. Belê. Yanî bi wî awayî bi plan hatiye çêkirin. Ew mirov tenê jî nîne. Hina ew aniye daniye wê derê û plansazî kirine û vî rengî ev mirov ketiye wê derê de ev tiştê hekirine û ew plansazî ew dizanin wê saetê hevala Evîn jî li wir e û dizanin komîta ku meşa ku piştî serê salê ji bo dehsaliya komkujiya Parîsê organîze dike ew komîte jî li wê dê kom dibe û bi vê çerçeveyê de hereket kiriye, bi hemî tişta zanîn, bi wî rengî, bi îstixbarî û bi wî awayî xwedî ew xwedî wî rengî ye. Ew kesê dibêjin eva nijadperestek e, dikare mirovekî nijadperest be lê ew mirov ji teref dewleta Tirkiyeyê ve hatiye organîzekirin, hatiye kirêhgirtin, hatiye wezîfedarkirin, hatiye şandin. Ca çi rengî ye, çi awayî ye lazim e ev tiştê henê derkevin. Yanî ev mirov ji ser heyvê jî hatibe plansaziya wê li Enqerê hatiye kirin. Yanî kes bila me nexapênê tiştê din nebêje. Wela ez nizanim tiştekî nijadperestekî ye hatiye çûye dijê biyaniya tiştekî kirine. Dijê biyaniya nehatiye kirin. Dijê Kurda hatiye kirin û Tevgera Azadî hatiye hedefgirtin û wextê ku Komkujiya Parîsê beriya deh sala çêbî jî hinekî kesa xwestin berê bûyerê bidin alekî din, yanî çi rengî xwestin berê bûyerê bidin alekî din, gotin eva navxweyî ye, wa bi xwe hev kuştiye, yanî meselekî muhim nîne û vî warî de xwestin wî rengî bidin nîşan. Û derket ku bi roj wê demê jî roja ewil me zaniya ew in û em niho jî roja ewil zanin ev mirovê henê bi tilîkêşê Enqerê ye û şûrkêşê wa ye bi wa bi ev karê henê kiriye. Ev mesele niha wê hinekî dijî kûrtir bibe, wê derkeve holê. Eger rastî yanî em pêşiya vê bernadin û ev organîzasyon tenê li ji bo êrîşekî ya Fransa tenê jî nîne li cihên din jî xwestine Hin tişta bikin. Hinekî agahdarî têne ew bi rojên pêş de wê derkevin. Wê wê derkevin. Wê bi wî awayî. Mesele yanî kesekî wekî ku bêxalî xerez enza extiyarek e, 69 salî ye, çi bûye Fransiz e, hatiye eza çi bi ji xerîba aciz e vî rengî nîne. Evî yanî li ji teref dewleta Tirk ve hatiye organîzekirin, hatiye şandin. Li vê derê jî Salên berê jî mafya mafya Arnawuta xwestin destê wan me bidin kuştin. Em zanin çûn wan re hevdîtin kirin, pere dane wan, vî rengî kirin. Yanî ev ev agahdarî ketin destê me de. Yanî em zanin ev dewlet ça dixebite. Belê. Beriya çend sala Beriya çend sala li Kölnê li Almanya polîs operasyonekî ser grûbekî mafyayê kir, telefona Hacî Ehmedî û adresa mala wî û fotorafê wî û krokiya malê hemî destê mafyayê de hate dîtin. Paşê agahdar kirin. Peki ew mafya çima yanî çi eleqa Hacî Ehmedî? Çunkî Hacî Ehmedî mirovekî hedefê de ye, siyasî ye, xwestin wî rengî bikin, polîs çû tedbîr girtin vî awayî. Eva jî meselekî wî rengî ye. Yanî eger dewleta Fransa li vî warî de bi şaşiya neke wekî ya di de keser kesekî tinê nehêle dosya di yek kes berpirsyar dîtin ser yê di hember dewleta Tirkiyê nexwestin dawe bê vekirin. Eger wî rengî neke Kesê li pişt vî wê hemî derkevin. Ew erebe ya kî bî? Ew kî ew anî wê derê? Ev mirov dibêjin dazdehê mehêş hefsê derketiye. Ewqas sîleh û ewqas şarjûr, ewqas tişt çi awayî yanî bi çi rengî hate heta wê derê? Ew çi muşkûdê peyda kir? Bin kontrolê de ye dibêjin. Ça ça derket derveyî kontrolê? Kî ewqa îstixbarat dayê? Kî ew anî ber derê Komela Kurdistanê yanî ya Kurda? Ev tiştê henî hemî pirs in. Em bila me xeşîm hesab nekin. Yanî em ne ne zarok in. Em zanin derbe ji kû dê li himber me tê. Yanî vî warî de bi mesele ew e, organîze, organîza dewleta dagirker, dewleta Tirkiyê ye û lazim e her kes vê rastiyê vî awayî bibîne û em ê jî gora vê rastiyê em hereket dikin. Gora wê jî em ê tedbîrê xwe bigirin, gora wê jî em ê tola we hevala jî hildin. Belê. Belê her hevalay de rêz dixwazim wê yekê jî niha ji we pirs bikim ji xwe we baweke zelal anî ziman ku ger komkujiya di nehê çileya 2013 de hatiban ronîkirin di her alî de dibe ku ev êrişa niha jî careke din li Parîsê komkujiya duyemîn pêk nehatiban. Lê tiştekî pir balkêş heye beriya di bîstê kanûnê de bû serokê ragihandina Serokkomariya Tirkiyê Di hevpeyvînekê xwe de bi awayeke zelalî dibêje, îşaret bi vê yekê dike dibêje li nava Fransayê tevgerên Kurdan bi awayekê azadî tevger dikin, divê Fransa rê li vê yekê negire û heta bi awayeke eşkere jî hedef tên nîşandan. Gelo hûn vê axaftinê weke tesaduf dibînin yan jî hûn dibêjin ev yek ji nîşaneya sereke ya têkiliya plandanîna ev komkujiya li Parîsê ye? Niha em helwesta dewleta Tirkiyê dizanin. Vî warî de Tayyip Erdogan û derdorê xwe, wezîrê derve û gelekî berpirsyarê wa vî warî de dem dem daxuyaniya didin. Ew jî ji wa daxuyaniya yek e. Li himber Belçîkayê jî didin, himber Fransayê, himber welatê di jî didin. Û vî warî de vî warî de organîze çêkirine li van dera. Wa tişta dizanin. Belkî axaftinê xwe awakî di dikin lê bi tiştê ku dibêjin tesadûf nîne. Tiştê wî jî gotî tesadûf nîne. Yanî bi wî warî de amadekariyê xwe kirine vî rengî dikin. Yanî em vê tiştê dizanin mesele li serayê tê plankirin. Tiştekî xeberê Tayyîp Erdogan jê neyî nîne. Li bin agahdariya wî de ev tiştê hetê meşandin. Û eva parçekî kampanya hilbijartinê ye. Kampanya hilbijartinê bomba Stenbolê ku bi destê bi hevalên xwe da teqandin ew xwe însan dane kuştin paşê xwestin bêxin stoyê rêveberiya xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî de û ji bo wê jî xwestin bingeha operasyona çêkin. Yanî ev jî parçekî wê wê kampanyayê ye. Yanî vî warî de li ev êrîş êrîşekî li hember tevgera azadiyê ye. Ew êrîşa ku niha li ser Başûr çêdibe, ew çekê kîmyewî tê xebitandin, ew êrîşê ser Rojava çêdibin, kî biryara va dide, kî vîya êrîşa dike, eynî êrîşa Parîsê jî parçekî wê ye. Lazim e her kes vê rastiyê bi bibîne û gora wê jî hereket bike. Niha jî yanî kes awakî di bila nefikire. Kurdê derveyî me jî ew ê ku Yanî kes bila tiştekî di, bi awakî di nefikire. Em hemû em zanin em hemî hedefê de ne. Her roj bi daxuyaniya didin. Te niha behsa îşte daxuyaniya Fahrettin Altun kir. Ew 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 talî ye. Yanî bi yê pêşiya wî hene. Yanî ji bo wî qasî bila kes awakî di yanî ne bi ser tiştekî di, mesele ev e Bi parçekî şerê ku niha li Bakur de, li Rojava de, li Başûr de tê meşandin, şerê xwe aniye heta navenda Ewropa jî. Vî rengî hewl didin. Em ê jî li hember vê bi hemî awayî gelê me, em xwe, em ê her cihê xwe biparêzin, em ê li ber xwe bidin û em vê ji wan re jî nahêlin. Yanî kî çi dibike bila bike. Welê Kurd hema biçim cîkî bikujim û welê rehet nîne. Yanî bedelê vê heye û wê ew ê ku ev qatil wê cezayê xwe bikişênin. Yanî hemî awayî em ê li vê bigerhin ku edalet cihê xwe bibîne. Belê heval Aydar ez dixwazim balê bikişinim li ser wê yekê jî herî dawiyê Konseya Kurd ya Demokratîk a Fransayê CDK Fransayê gotibû beriya 20 roj ji êrişan wan têkildarê reşkujan ku êrişan îstixbarata Fransayê agadar kiriye. Ev yek dide diyarkirin ku nîşaneyên ku êriş pêk anîna êrişan hebû lê tişta ku ez niha dixwazim têkildarê vê yekê pirs bikim ew e welatekî weke Fransa ku her tim dibêje di qada polîtîkayên xwe de de diyarkirin ku li dijî polîtîkayên faşîzma dewleta Tirkiyê û zextên wê hem yên li Sûriyê hem li Iraqê û hem jî navxweyî xwe weke dijberî wê dide diyarkirin lê ev cara duemîn heman êrişeke bi vî awayî li nava xaka Fransayê pêk tê. Mirov vê yekê ça dikare binirxîne bi taybetî Fransa ji bo çi weke êrişa ango çavlêgirtina êrişên li dijî gelê Kurd tê dîtin û dewleta Tirkiyê dikare bi awayeke hêsan li dijî gelê Kurd li van herêman bi awayeke reşkujî êrişan pêk bîne û komkujiyan pêk bîne. Niha tu tişt tesadufî nîne. Wa diyar e wa hevala hinekî tişt hîs kirine, hinekî şüpheyê wa çêbîne ji polîs xwestine yanî ewlekariyê zêdetir bigirin û wî rengî yanî wara ser wê neaxaftiye. Diyar e hin tişta yanî hin tişt belkî agahdarî hatine destê wa polîs hişyar kirine lê polîs tedbîra xwe negirtiye. Ez vê tiştê bêjim. Lêkolîna ku li ser dosya Parîsê ya beriya deh sala yanî wê sûîqestê hatî kirin û ew ê ku li Belçîka xwestin dijê me sûîqesta bikin, ez va dosya hemiya dizanim. Yanî min ji hemî ji nêzîk ve şopandine. Ez hemiyê jî dizanim û ev tiştê henê min berpirsyarên Fransiza re jî û yê Belçîka re jî min parve kirine. Gorî gorî qenaeta ez tê ez gihiştimê, qenaeta ez gihiştimê. Li dewleta Tirkiyê merkeza va tîmê xwe yê ku li Ewropa va suîqesta tişta bikin danîne Parîsê, yani danîne an Fransa, şert nîne li Parîs bi, li Fransa û gorî qenaeta min beşekî Yanî dewleta kûr an îstixbarat an jê polîsê terorê ka çi awayî ye. Beşekî ji ewlekariya Fransa, beşekî ji wa ji va tişta xeberdar e û nava tirka re tirka re nava hevîtinekî de ne, nava hevkarîkî de ne. Ew qenaeta min e. Ez niha dibêjî belga derxe, belge destê min de nîne lê Kesê ku va îşê henê kirîn yanî bi em zanin me nav jî tespît kirine me dane wa girtine berdane ser de neçûne yanî îfade kirine berdane ser de neçûne li va dosya de encamê vê têne ev bazarên qirê nav dewleta de ne. Yanî bazarê nav dewleta de ne vî warî de em ji va tişta pir xerîb nînin. Li Awusturyayê Sala 1989 Rêberê Partiya Demokrat ya Kurdistanê ya Îranê Birêz Qasimlo li ser masê li hevdîtinê li wê derê de ji teref Îraniya ve hate şehîdkirin û ew kesê ku li êrîşê ew suîqest kirîn û yê li wê hevdîtinê de bîn Destê xwe hejandin çûn teyarê siwar bîn û polîsa ew dîtin jî yek ji wan birîndar bî bi girtin berdan jî û çû teyarê siwar bî çûne Îranê. Ev va tesadûf nîne. Yanî li wê derê de hevkarîkî heye. Li Almanya ha keza tişt çêbûn. Beriya sala piştî wê Şerefkendî li wê derê ew hevalê xwe hatin şehîdkirin suîqestê. Kesê hate girtin piştî piştî sala paşê bazara navbera Îran û Almanyayê de ew mirov hate berdan çû Îranê. Yanî eva tiştê nava dewleta de ne. Dosya Parîsê de yan bejî deh sala ew kesê ku Omer Guney plansaziyê çêdike ku ji hepsê bireve kesekî ji Almanya Diçe ku pê re li hefsê de hevdîtina dike. Krokî çêkirine wê çaş hefsê birave. Behsa sîleha tê kirin, behsa çi tê kirin. Umer Guney ser wî qasî dibêje te teşebûsa revê ji hefsê kiriye derbarê wî de mehkemê vedikin lê Ruhî Semen ji Almanya tê. Û vê dest hemî tişta plansaziyê navbera wî û mîtê de tîni û dibi û wa krokî li mala Ruhî Semen de derdikevin. Polîs guhêdarî li hevdîtinê de guhêdarî dengê wa dike derbarê Ruhî Semen de heta niha jî ti lêpirsîn nehatiye kirin. Belê. Yanî vî warî de ev peywendiyê nava dewleta nîne çi ye? Eva bi va va tişta de beşên qirêj yê dewlete hene û planên qirêj çêdikin. Em va tişta dizanin em nabêjin hemî nav de ne lê beşekî wa wî awayî nav de ne bi dualî gelî cara dixebitin ji bo wî qasî. Yanî em wekî kurd em ê tedbîra xwe bigirin. Em wekî kurd em ê li ser va tişta de em ê heta dawiyê li ser de biçin. Niha gelê me li ser piya ye li her cih û deverî. Heval Aydar. Heq e. Yanî. Heval Aydar, beriya ku em werin li ser helwesta geliyê niha ez dixwazim vê pirsê jê ji we bikim. Niha ji xwe ji roja destpêkê ya êrişan ku ji doh ve gelek daxuyanî hem ji şaredariyan hem ji wezîrên karên derve yên gelek welatan hatin dayîn. Yên Fransa di nav de, Almanya di nav de, Dewletên Yekbûyî Amerîkayê. Hûn van daxuyanên bi taybetî çi qasî ji dil dibînin? Hin ev daxuyaniyên ku hatine dayîn gelo tenê ji bo razîkirina gelê Kurd e yan bêdengkirinê ye? Niha ew jî ew jî ewa me ye, ji quweta me ye. Niha em daxuyaniyên wî awayî sersaxiyê em qebûl dikin. Yanî em dibêjin lazim e tenê ji bo hêdîkirinê nebe. Lazim e gelê Kurd bê hesabkirin. Lazim e her tişt vî rengî be. Ew eger herew heta Amerîka her kes vî warî de helwest digire, daxuyaniye dide, ew quweta Kurda ye. Kurd vî warî de xwedî helwest in, Kurd quwetek in, potansiyelek in. Lazim e her kes Kurda hesab bike. Yanî bi wê ve girêdayî ye, ewa bi ew e, em sersaxiyê wa qebûl dikin lê em alê dijî yanî bi îhmalê wa û nerehetî û hevkariyên wa û yê dewleta Tirkiyeyê re jî li himber wê jî em radiwestên. Gora wê em ê jî karê xwe bikin, em ê jî vî rengî yanî em ê hemî hewlê xwe bidin. Yanî dîsa vê tiştê dibêjim, ev êrîşên vî rengî, Êrîşên vî rengî ne me ditirsênin ne gavekî ji me weçê dikin ku em gavekî paşde bavêjin. Bileksê wê em ê hê zêdetir xwe em ê zêdetir li hember va biryar bin, em ê zêdetir tûj tûj bin, em ê zêdetir ser ser wa de biçin. Kî çi dibêje bila bêje. Yanî ev gel wê hemî awayî xwe biparêze. Ça li nava deşt û zozanên Kurdistanê de, ça niha li Zap û Metîna û Ava Şîn, em ça li wa dere xwe diparêzin, em ê her cih û deverê dijî xwe biparêzin. Hemî heve girêdayî ye. Ça em zîndana de xwe diparêzin, em ê cihê dijî eynen wî rengî ye. Eva tevgerekî mezin e. Tevgera Azadiya Gelê Kurdistanê ye û em ê heta dawiyê em ê li ber xwe bidin û dijminê me çi dike bila bike ew ser nakevin û em heq in û em ê ser vê heqiyê tekoşîna xwe bilind bikin û em ê bikên encamê jî. Belê heval Aydar ez pirsa dawiyê bikim ger hûn bikaribin bi awayekî hem bangawaziya we û hem jî bi awayekî kim bersiva wê yekê bidin. Ji ber ku mêvana me Filîz jî heye li wargehê li wargehê jî îro merasîm hebû konê azeyê heye ji ber ku heval Evîn malbata wan li wir em ê bikaribin hinekê vê yekê bi heval Filîs re jî nîqaş bikin. Lê di dawiyê de ez dixwazim vê pirsê ji we bikim. We jî daxuyanî dabû we bang li gel kirin ku dakevin qadan îro jî bi dehezaran Kurdistaniyên li Ewropa her wiha li gelek beşên din yên Kurdistanê jî li qadan bûn. Hûn helwesta gelê Kurd ya ji du heta îro çawa dinirxînin û banga we ya dawiyê ger ji bo gelê Kurd hem yê li derveyê welat hem jî yê li nava welat hebe? Niha me duh jî bang kiribû û tevgera me jî bang kir û hemû rêxistinên kurdî yanî vî warî de bang dikin. Gelê Kurd heqe helwesta xwe li her cih û deverî bînin ziman. Her de cih û deverî helwest danin. Li hember vê Bi nerazîbûnê xwe bînin ziman. Em bi vê helwesta gelê Kurd em dibînin helwestekî baş e. Lazim e hê mastir jî bibe, hê xurttir jî li hember vê em derkevin. Niha îro xwepêşandan hebin. Niha piştî çend roj di gor otopsiyê û hinekî Karên bîrokratîk em ê cenazeyê hevala rakin û vî warî de li wê derê lazim e bi hemû însanên me biherikin wê dê yên li Ewropa û vî rengî niha nobet li. Li cihê komkujiyê berdewam e. Lazim e her kes biherikî wê dê tevlî wê nobetê bibe heta ku ev kar bikê encamekî. Eva helwest e miletê me li edaletê digerê. Yanî banga vî miletî ji dinyayê hemiyê re edalet e, li edaletê digerê. Bi wî rengî lazim e her kes vê tiştê bibîne. Em ji gelê xwe vê tiştê dixwazin, çerçeveya mafê xwe yê demokratîk de hemî mafê xwe yê nerazîbûnê li her cih û deverî kar bînin û li himber vê neheqiyê û vê zilmê li her cih û deverî derkevin, xwedî li pêşengê xwe derkevin, xwedî li însanê xwe derkevin û xwedî li rêxistina xwe derkevin û heta ku em ê hemî awayî bi hev re bin, em ê heta dawiyê vî karî bimeşînin. Belê Zubeyr Aydar, Endamê Konseya Rêvebera Koma Civakên Kurdistanê KCK ji bo nirxandinên we û her wiha bangawaziya we ya ji bo gelê Kurd û raya giştî û hûn beşdarbûna we ya bernama me ya taybet em dibêjin gelek spas û ji bo we xebat xweş û serkeftin. Berê bînerên hêja em ê di beşa xwe ya bernameyê de jî bi Filîz Budak Hevseroka Meclisa Gel ya Wargeha Şehîd Rostem Cûdî re dewam bikin ji ber ku me got Evîn Guê yek ji jinên pêşengên gelê Kurd ku ev 34 salan di nava Têkoşîna azadiya gelê Kurd e li her qadekê de karên cor be cor da meşandin û giyanê xwe, canê xwe û jiyana xwe hemû ji bo doza gelê Kurd û wekheviyê da meşandin. Niha li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî îro merasîm hebûn, peyam hatin dayîn lê ji bo hîn bawekê berfirehtir em li ser vê yekê bigirin, li ser vê yekê binirxînin û her wiha di piştperdeya vê bûyera û reşkujiya li Parîsê ku pêk hatî de çi heye? Nirxandinê vê yekê jî me got em ê bi hevala xwe Filîs re guftûgo bikin. Belê Filîs destpêkê ez dibêjim careke din bi xêr hatin bernama me ya taybet û ez hema ji wê yekê dest pê bikim. Destpêkê serê we sax be, serê gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî sax be. Piştî ev bûyera komkujiya li Parîsê hate bihîstin dengvedaneke bi taybetî çawa li nava wargehê de pêk anîn em vê yekê ji we hîn bibin. Belê. Em jî her sê hevalên di komkujiya Parîsê de hatine şehîdxistin bi rêz û minnetdarî bi bîr tînin, Heval Evîn, Heval Mîr Perwer û Heval Abdurrahman Qizil. Serê gelê Kurd sax be, serê Rêbertiya me sax be ku Heval Evîn yek ji jinên pêşeng ê Tevgera Azadiya Kurdistanê yê ku ji doz û paradîgmaya Rêber Apo bawer kiriye û li ser vê xetê têkoşîn meşandiye. Serê hevalên wê sax be, serê gelê Kurd sax be yê ku îro têkoşînê dide berdewamkirin. Belê duh piştî ku ev bûyer hate jiyankirin, ev reşkujî hate rodayîn, nav hinekî di televîzyonê de derbas bû, hinekî çûnûhatinekî hate jiyankirin, tam zelalbûyînekî nebû. Di nava wargehê de wekî malbat ji xwe li vir e û wargeh bi xwe giştî malbata heval Evîn e. Li vê derê liv û tevgerekê hate destpêkirin heta derengê şevê ji wê û pê de agahiyên zelal piştî gihiştin ber destê me bi meclîsên wargehê bi Komîta Malbatê Şehîdan re û bi sekna gel ya ku ji şevê dî heta niha li ser linga bi taybetî cem malbatê her kes xwe wekî xwe yê malbatê dîtin wekî malbata şehîd Evîn dîtin û taybet her du hevalên ku bi wan re jî şehîd ketine. Li ser vê yekê heval hate îlankirin rast Ragihandina şehadeta heval ji malbatê re hate kirin. Ji şevê dî heta niha malbat, wargeh giştî li ser lingan e. Di meşekî bi girseyî îro hate lidarxistin. Danê sibehê merasîmekî bi heybet ji bo her sê hevalan taybet heval Evîn bi malbatê re li vê derê hate lidarxistin. Di merasîmê de, di meşê de, di nava rojê de çûn û hatinên heyî de civaka li Mexmûrê, gelê li Mexmûrê bi hêrs e, bi kîn e. Pêşengekî di 13 saliya xwe de heval Evîn beşdarî vê têkoşînê bûbû. Di 13 saliya xwe de zarokatiya xwe de ketibû ser rêya heqîqetê pêvajoyekî ya lêgerîna azadiyê, lêgerîna heqîqetê dabû destpêkirin û 32, 33 sal e heval Evîn bê navber li çiyayên Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Şengalê, li Mexmûrê herî dawî jî li qadên Ewropa têkoşîna azadiya jin, Têkoşîna azadiya netewa Kurd da meşandin. Temenekî bê navber, bê henasegirtinekî ku dudilî jiyan bike ev têkoşîn da meşandin. Gelê wargehê li beramberî vê bûyerê bi hêrs e ku ev bûyer were ronîkirin. Gelê wargehê heman demê de bi bûyîna wekî malbata Şehîd Evîn jî serbilind e bi keda wê, bi têkoşîna wê, bi sekna wê, bi daxwaza wê ya ji Nasnameya jina azad tayîna afirandin li ser viyan. Ji duh de gel li ser linga ye çadira taziye ku taziye hatiye danîn niha. Grop grop, sazî sazî gel li çadirê rûdine, çûyînhatinê taziye heye. Malbat. Pir bi heybet nêzîkî em bijin vê şehadetê bû rastî jî. Wekî ku gotinên Şehîd Evîn şehîda gelê Kurd e, şehîda Kurdistanê ye, pêşenga Tevgera Azadiyê ye, pêşenga azadiya jin e. Bi vî şeweyê raberkirinekê hat nîşandan, li ser lingan girtin, bi şayanê şehîd nêzîkatî li merasîmê kirin, li şehîdkirin hîn zêdetir derket holê. Wekî gelê Mexmûrê, wekî malbatên li vir jiyan dikin, em ji va yeka ne dûr in. Bi rojane em bêguman şehîdan oxir dikin. Her şehîdekî di dilê me de birînekî vedike, lê her şehîdekî soza me ya têkoşînê jî, soza me ya ev xebat bi azadiyê tacîdarkirinê jî dide avakirin. Ji ber ku şehîd mîras ji me re dihêlin. Şehîd bîranîn ji me re dihêlin, şehîd xeta têkoşînê ji me re dihêlin û heval Evîn yek ji van hevalan bû ku wekî şopdarê Rêheval Sara yan şopdarê heqîqeta Rêber Apo ev kar kiriye, tevlî vê têkoşînê bûye. Malbat bi vê şêweyê nêzîk dibe. Em wek wargeh bi vî şêweyê nêzîk dibin. Lê li aliyê din jî nêzîkatiyekî ku li beramberî hêzên desthilatdar yên emperyal ku çav berdaye Xwîna Kurdan li ku derê dibe dema Kurdekî derdikeve pêşiya we qetil dike û bêdengbûyîna hêzên navdewletî, bêdengbûyîna hêzên navnetewî bi çend peyamên sersaxiyê dayîn û derbaskirina wê, vê bûyerê wekî bûyerekî ji rêzê qet eleqê xwe bi rewşên siyasî û polîtîk ve neyê, weke ku kesekî ji rêzê vê kesê nizanim. Mejiyê xwe ne temam e, derûniya xwe ne temam e dayîna naskirin. Li beramberî vê jî wekî gelê Mexmûrê, wekî gelê Kurd em bi hêrs in. Belê. Em li bendê ne ku ev rewş were zelalkirin. Belê Filîs ez dixwazim wê yekê jî pirs bikim niha li beşên din yên Kurdistanê jî hem li Rojavayê Kurdistanê êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê hene hem li nava Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê li dijî aliyên demokrat li dijî gelê Kurd careke din Operasyonên qirkirina siyasî, binçavkirin û her wiha zexteke zêde heye. Gelo ev êrişa li Parîsê mirov bi taybetî çand dikare bi pêvajoya rewşa heyî ve bide girêdan ji ber ku her ku pêvajo ber bi qonaxekî nû ve diçe êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hîn zêdetir dibe. Teqînek li Stenbolê pêk hat piştî wê di bîstê mehê de êrişê Rojavayê Kurdistanê hate kirin, komkujî pêk hatin û piştî vê Komkujiya li Parîsê pêk hat. Gelo ev rejîma faşîzm ya AKP-MHP bi nêzbûna hilbijartina li Tirkiyeyê re çi dide diyarkirin? Gelo erkê ku dewleta kûr li ser milê wan daniyê pêk têne dixwaze vê peyamê bide yan jî ev hêza faşîzma AKP'ê dide nîşandan? Gelo mirov dikare vê yekê çawa binirxîne? Bêguman bûyerên ku îro tên jiyankirin ji dîrokê ne qut in. Tenê aliyekî xwe hilbijartine lê aliyekî xwe hevpeymanekî sedsalî temam dibe, aliyekî xwe peymana heyê hukmê xwe winda hikmê xwe winda dike peymana Lozanê. Ji bo hêzên hevpeyman yên aliyên Lozanê bikarin di aliyê dî de jî ji bo sedsalekî dî nû berjewendiyên xwe biparêzin, dagirkeriya xwe ya li ser Kurd û Kurdistanê bidin dayîmîkirin, bidin berdewamkirin. Ketine nava liv û tevgera. Bi dawîhatina demê hikûmeta AKP-MHP'ê heman demê de bi dawîhatina peymanekî sedsalî ye. Di Rojhilata Navîn de ji şerê cîhanê yekemîn û duyemîn mirov dikare bêje rastî jî dînamîkên di Rojhilata Navîn de xwecihiyên gelên xwecihiyên Rojhilata Navîn bi qirkirinên fîzîkî, bi qirkirinên çandî re hatin derbaskirin. Heta hejmara qurbaniyan ji milyonan derbas kirin. Ev armancê viya çi bû? Piştî şerê cîhanê yekê û pê de sedsal bikare li gorî berjewendiyên hêzên desthilatdar û çar dewletên dagirker ên li ser Kurdistanê hakimiyetê xwe dide meşandin, her çar dewlet jî gardiyanên hêzên Ewropî yên Amerîkî ne ku niha xebatê xwe li ser Kurdistanê bi vî şêweyî dide meşandin. Ji bo vê yekê sedsalekê bi vî şêweyî hate organîzekirin, hate amadekirin. Ê bi tu şêweyê Kurd yekîtî ava neke, ê bi tu şêweyê çar aliyên Kurdistanê nebe yek, ê bi tu şêweyê Kurd û Kurdistan nebe xwedî statû, nebe xwedî nasnameyekî nû. Ê em niha ber bi dawîhatina vê hevpeymanê ve diçin û ji bo peymanekî nû were îmzakirin, ji bo em bijin destkeftên gelê Kurd yên ku di nava Ji 50 salên dawî de hatî bidestxistin, têkoşîna azadiya Kurdistanê hatî bidestxistin were berdewamkirin û pêşiya vê astengên heyî were rakirin, gelê Kurd 24 saeta ser lingan e. Hêzên desthilatdar ji bo peymanekî sedsalekî dî nû ava bike, îmza bike û gelê Kurd cardin wekî Lozanê bê statû, bê nasname bihêle di nava liv û tevgerê de ye. Ev ji aliyê hêzên desthilatdar ve heta dawiyê tê destekkirin. Li ser vê yekê bûyerên ku niha tê jiyan kirin, yê komkujiya ku îro em bêjin berî rojekê li Parîsê hatî jiyan kirin, komkujiya berî deh sala li Parîsê hatî jiyan kirin, komkujiyên di sala 1914 de hatî jiyan kirin li ser Ermeniyan, piştî wê geliyê Zîlan hemû bi hev ve girêdayî ne, hemî xizmetê ji yek armancê re dikin. Armanc dagirkirina Kurdistanê bi temamî, ji holê rakirina gelê Kurd bi temamî ye. Di şerê cîhanê yekemîn û duyemîn de gelek netew û gelên ku di Rojhilata Navîn de xwecihiyên wê ne, xwedî çandekî qedîm in, hatin tunekirin. Yên mayîn di asîmlekirina, qirkirina spî ya çandê re derbas kirin. Dînamîkê ku di vê sedsalê de li pêşiya van hêzan daxwazên wan ên xirab asteng kîne, Tevgera Azadiya Kurdistanê ye, gelê Kurdistanê û bi vê ve girêdayî Tevgera Azadiya Jin ya Kurdistanê ku di nava PKK'ê de hatiye avakirin e. Pêşengtiya ku Rêbertî daye jina îro li giştî cîhanê mirov dikare bêje îlhama têkoşînê, îlhama serhildanê ji jina re dide. Vana hemî xizmetê ji vê pêvajoyê re dikin ku bikarin serdemekî dê bi hikûmeta AKP-MHP bide qezenckirin, vê hilbijartinê pê bide qezenckirin, bi wê ve girêdayî hevpeymanekî dê nû were îmzakirin ku bikare ji hevpeymana Lozanê hîna wêdetir be. Ji ber ev di holê de konseptekî qirkirina gelê Kurd bi temamî heye. Êrişên ku îro li Başûrê Kurdistanê tên pêkanîn li ser viya ye. Êrişên ku îro li Şengal, li Mexmûr, li Rojavayê Kurdistanê hemû car din tu mêze dikî li ser sînorên ku dewlet dixwazin li ser sînorên ku dixwazin bidin avakirin ji bo viya tê kirin. Di nava vê de êrişên hewayî yê ku tê kirin, êrişên qirkirinên polîtîk, siyasî ê ku di qadên civakî de tê meşandin û herî dawî jî reşkujiyên ku wekî reşkujiya li Parîsê hatî meşandin Hemû partiyekî ji vê konseptê ye. Di dîlgirtina Rêber Apo yê salê 1990 jî parçeyekî ji vê konseptê ye. Ji ber hêzên desthilatdar dema hesabên xwe yê sedsala dikin, wisa du sê salên dawî de nakevin nav li bo tevgera. Piştî nîvê sedsalê derbas dibe û pê de amadekariyên sedsalê dî tê kirin. Komploya 15 Sibatê, komploya nehê Çile, komploya ku duh li Parîsê hatî pêkanîn, êrîşên li ser Efrînê, êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê hemû ji bo temamkirinekî sedsalê û bi destê hêz ketina sedsalekî nû ye. Ji ber wê yekê îro li cîhanê pêş çavê cîhanê çekên qedexekirî ên kîmya li çiyayên Kurdistanê li beramberî zarokên gelê Kurd tê bikaranîn. Hêzên ku dibên em xwedî û wijdan, exlaq û pîvan in, karanîna çekê kîmyayê qedexe ye, îro bêdeng dibe. Belê. Filês ez dixwazim Filês ez ez dixwazim wê yekê ji te pirs bikim niha bi taybetî di demeke ku li nava Kurdistanê û cîhanê slogana Jin Jiyan Azadî belav bûye, deng vedaye, hêza jina Kurd careke din li nava cîhanê hatiye îspatkirin, xwe dide nîşandan, dide hîskirin, ketiye devê her kesê de. Armanckirina yek ji pêşengên jin gelo tesadufî ye yan ku em bêjin ev bi zanabûn hatiye kirin? Bêguman ne tesaduf e. Bi zanabûn, bi plankirî heval Evîn hatiye hedefgirtin. Ji ber ku pergala desthilatdar, em ê dîsa bi pergalê ve girê bidin, pergala heyî pergalekî dijminê jinê ye û Rêbertî bi tevgera azadiyê re wekî dînamîkê alternatîf yê ku bikare vê pergalê têk bibe û pergaleke dadwerane, pergalekî ku rastî mirovahî tê de bi wekevî jiyan bike bide avakirin, pêşengê wê wekî jin daye destnîşankirin. Bi artêşbûyîna jinê, bi partîbûyîna jinê, bi rêxistinbûyîna jinê jin daye destnîşankirin. Niha ji bo tu bikarî pergalekî desthilatdar, pergalekê yê li ser hukm tu bikarî hilweşînî, Ji bo tu bikarî wê bê bandor bikî, pêwîst e kesê ku ne daxîlê wê pergalê ye tu rêxistin bikî. Ji ber wê yekê di Rojhilata Navîn de bi pêşengiya Tevgera Azadiya Kurdistanê rêxistinbûyîna jin yekem alternatîfa li beramberî pergala zilam salarî a desthilatdarî ye. Û niha pergala hakim li ser serê cîhanê Pergala baviksalarî zilamsalarî ye. Hêza desthilatdar ya zilam e. Dînamîkê li beramberî vê yê herî xurt Tevgera Azadî ya Jin e. Û pêşengiya vê jî jinên Kurd dike. Heval Evîn pêşenga vê têkoşînê ye. Pêwîst e em viya wisa bigirin dest. Têkoşîna ku di bin pêşengiya jinên Kurd de di li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistan, li Rojhilata Navîn û ber bi belaveyê Ewropa bûyî û bi taybetî di mehên meha dawî de li Rojhilatê Kurdistan û Îranê li ser navê. Aslında êdî ji sloganê derbazê şêweyê jiyanê dibe, Jin Jiyan Azadî de tê pêkanîn, heval Evîn yek ji afirênerê vê têkoşînê ye. Ji ber wê yekê tesaduf nîne hedefgirtina heval Evîn. Li vê derê êdî dijmin pergala heyî bi awayekî vekirî dibê Rêbertî tu jin derdixî pêş ez li jinê dixim. Em viya wisa digirin dest. Pergala hikûmê xwe niha dimeşîne bi temamî li ser xistina jin, li ser kolekirin, li ser keda wê desteserkirin, li ser bazarkirina beden û rihê wê xwe dide avakirin. Ê her jina ku zana dibe hesab kevirekî ji temelê wê pergala desthilatdar derxistine. Her jina ku daxîlî nava refên têkoşîna azadiyê dibe, her jina ku dikeve ferqa xwe, parastina xwe, hebûna xwe, hêza xwe û li ser vê Paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê xwe mirov dikare bêje bi viya gurç û pêş dike. Armanc wê derê de tu kevirekî dî, kevirekî dî ji temelê vê sîstemê derdixî. Ji bo ew sîstem wî kevirî ji bin dernekeve, ji bo bikare xwe saxlem bike, jinên ku pêşengiyê ji vê tevgerê re dike îro êrîş dike, îro hedef digire. Ji ber wê yekê li Rojavaya Kurdistanê bi dehan caran taybet hevalên jin hatin hedefgirtin. Hevalên jin yên ku DAIŞ hêzekî reşkujîr pêk tîne, hêzekî bi qasî cil û bergê we, dilê we, mejiyê we, kiryarê we reş û qirêj bûn, hevalên jin ên ku mirovahî ji wê belayê xilas kiribûn, Di berdêla canê xwe de mirovahî ji wê belayê xilas kiribûn hatin hedefgirtin. Li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê di bin navê zabitayên exlaqî ku bi heta qirikê di nav bêexlaqiyê de ne jin hedefgirtin bêguman ne tesaduf e. Çima dema jin û kurd tên hedefgirtin mêzekin ji tu dera bertekekî radîkal nayê dayîn. Ji ber ku ê ku bikare alternatîf sîstemê ava bike gelê kurd û jin in. Û ji vê jinan jî jinên Kurd taybetî pêşengiya wî ya dikin. Ji ber wê yekê ne hedefgirtina heval Evîn, ne hedefgirtina heval Sakîne wana, ne jî jinên ku di niha li Bakurê Kurdistanê pêşengiya tevgera azadiya jin, tevgera demokratîkkirina Tirkiye û bi vê ve parastina Kurdistanê dikin parlamenter in, hemî hevserok in. Dîlgirtina wana ne tesaduf ye, dîlgirtina wana ne bûyerekî ji rêzê ye. Komkujiyên ku li ser hevalê me yê jin dikin ne ji rêzê, ji ber pergal dengê lingê jin yê azadiyê dibihîse. Belê, belê Filîs ez. Ev hîn zêdetir taybet. Belê, belê Filîs ez. Li Rojhilatê Kurdistanê bi awayekî berfireh derket holê. Belê, em ji ber ku dema me jî êdî ber bi dawiyê ve diçe ez dixwazim pirsa dawiyê hema di vê çarçoveyê de bikim. Ji xwe hem te jî û hem jî hevalê Zubeyr Aydar bi awayekî berfirehî li ser Piştperdeya van êrişan û peymanên bazarên qirêşên di navbera dewletan de têne kirin we bi awayekî berfireh agahî da. Lê vê qonaxê de êdî tişta ku dikeve li ser milê gelê Kurd çi ye gelo ku ji bo pêşîgirtina êrişên û reşkujiyên bi vê awayê ji bo yekgirtina gelê Kurd ji bo hîn zêdetir dengê xwe, hêza xwe di qada navneteweyî de, di qada navdewletê de bidin hîskirin. Barî ku dikeve li ser pişta gelê Kurd çi ye û gelê Kurd ji niha û pê de divê tişta sereke ya ku bike çi ye? Di quralekî zindiyan heye. Her zindiyekî bê parastin nêçîra yekî yê herî xurt e. Ji ber vê yekê wekî gelê Kurd, wekî jin pêwîst e em di her qadan de destpêkê ji nan û av zêdetir, ji xwarin vexwarinê zêdetir em xwedî hêzekî xweparastinê bin. Milk û malê vê dinyayê hemiyê te bi heke tu nekarî biparêzî neyê te ye. Hêjmara te an mirov dikare we bêje wekî kesî bi milyonan be heke hêzekî te yê parastinê nebe, tu ne xwedî refleks û qabiliyeta xwe bi xwe xwe parastinê bî ê bi komkujiyekê te ji holê rake te tune bike. Û pêvajoya heyî pêvajoyekî qirkirinekî topyekûm yê li ser gelê Kurd tê meşandin e. Bi tecrîdkirina Rêbertiya me re, bi çekên kîmyayî bikaranînê re, bi reşkujiyên tê pêkanîn, bi dîlgirtinê tê pêkanîn re konseptekî topyekûm ê tunekirina gelê Kurd e. Gelê Kurd niha li ber qirkirinekê re rû bi rû ye. Hêzekî ku bi qirkirinê re rû bi rû be pêwîst e ji heftê xwe heta 70 saliyê xwe di nava hêzekî parastina cewheriya xwe bi xwe de be. Ji ber kes nayê me naparêze, kes nayê welatekî ji me re azad nake. Û hêzên heye hêzekî di awayê fikir û di awayê pergalî de em dijberî hebin. Em li beramberî pergalekî desthilatdar ya kapîtal û bi taybetî netewdewletê em hewl didin pergalekî netewa demokratîk bidin avakirin. Aliyê fikrî de, aliyê pergalî de em dijberî hebin. Em alternatîfê hebin. Ne mimkûn e ku van hêzane heta dawiyê me biparêzin, kî me naparêzin jî. Ji xwe civakekî bê parastin civakekî qurbanî ye. Civakekî bê parastin civakekî xêra wî nemaye. Wekî gelê Kurd pêwîst e em parastina xwe ya cewherî ava bikin û parastina cewherî avakirin bi şerê gelê şoreşgerî jiyanîkirinê re derbas dibe. Belê. Belê. Tenê ev şer bi hêviya gerîla ve hiştinê nabe. Tenê ev şer di parlamentoyê de hiştinê nabe. Dijmin di nava mala me de ye. Ji bo tu bikarî dijmin ji nava mala xwe derbixî, pêwîst e refleksê te yê ji xwe parastin û berxwedanê zêdetir hêzekî te yê têkoşînê, hêzekî te yê ku tu bikarî wî ji welatê xwe derxî hebe. Tenê rêya me ya çareseriyê ev e, di bin pêşengtiya jin û ciwana de li her qadê hêza parastinê ava kirin. Em êdî nebin yên ku şeqamekî li me dide em rûyê dî li ber bigirin, em bibin ê ku şeqamekî lê dide em deha lê bidin. Ancax bi vî şêweyê em dikarin dawî li vê dagirkeriyê ve komkujiyê bînin. Belê Filîs Budak Hevseroka Meclisa Gel ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ya Mexmûrê hûn beşdarî bernameya taybet bûn we pişt perde û armanca sereke van êrîş û komkujiyên li ser pêşengên gelê Kurd û komkujiya li Parîsê we bi agahiyên heyî we nirxandinên xwe bi bînerên me re parve kirin dibêjin gelek spas û xebat xweş ji bo ku hûn beşdarî vê bernameya taybet bûn. Berê bînerên hêja êriş û komkujiya li Parîsê pişt perdeya wê helwesta gelê Kurd û her wiha peyamên ku ji qada navneteweyî tên me bi riya mêvanên xwe yên taybet û hêja bi guftogo nirxandinên wan bi we bînerên hêja re parve kir. Em li vir digihêjin dawiya bernama xwe ya taybet û dibêjin heta careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.